Merheba ji we re. Ez Emîna me. Ez ji Hesarê me. Ez vê vêga li Batmanê ya ya Şemîş dibim. Ez ê çîrokê cemeta xwe re bêjim. Gerek e hûn tev guhdarî bikin û em tev jê razî û memnûn bin. Hebû Sultan Hesen mezinê Benî Hilal ya bû. Rizdireydî biraziyî bû. Emrî 17 18 salî bû. Anî kemala xwe de bû got bizewicî. Gorokê lo hundirûyê xwe rûniştî meyzan got sê mêvanê we hatin derî vekirin got sê feqihê delal in. Derî vekirin û rûniştin gelekî rizdireydî gelekî qedr û me'rîfet ji wan re kir û mêvanê xwe qîmet hilanîn û danîn. Got şîva xwe xwarin, şevbêrka xwe kirin, xatir cim'etê xwestin û derketin û çûn. Çûn gihane ser derenca sisiya. Got got feqekî got ya Rebbî îlahî Xwedê xedra keça şerîfê Mekkehê Xwedê qismetiyî xî. Û got yekê jî got ya Rebbî Xwedê bedena rehet bidiyê, yekê jî got ya Rebbî tu îmaneke kamilî salih bidiyê. Got Rizdireydî hiz kir, got Rizdireydî hiz kir, got gelî fiqiha got hê got vegerine odê. Got vegeriyane odê, got bê we 40 derve got gerek e hûn li vir jî bêjin. Kulayî got apî pê bihisî. Got pê hisiya, got rabû got bêjin got wellah me tu guneh nekiriya, got min gotiye Xwedê Teala miradî keça şerîfê Mekkehê xedra bikî. Û êdî jî got min gotiye Xwedê Teala ji alî malê dinyayê de nexeyrênî, êdî jî min gotiye îmaneke kamilî salih bidiyê. Ê got gelî fiqihê delal hûn ser serê me û ser çavê me hatin, oxir û felekê û ê xêrê bî. Feqih çûn û Rusdireydi jî kemala xwe de bi apî dawa zewacê lê kir. Got law ez dixwazim dê bavê te nînin ez ê te bizewcênim. Ê got apo qe te nedî feqiha çi got. Ê got law ser serê min û ser çavê min. Ra mektûbing nivîsî û xurcezînayî tişe gokê dir û cehewir kirin û zêr got herra gelek silav û kilavê min şerîfê me kihêka û ê ê derê bimênî vê mektûbê tê bidiyê. Got hespa xwe siwar bû û çû. Çû adeta wana kê sê rojê mêvana neqedin nabin hûn xêr e hûn hatine çi. Got sê rojê rizqdirêdî qediyan, got îje mêvanê delal gilkî tu bi xêr hatî ser çavan re hatî, îje xêr e tu hatiye çi. Got rizqdirêdî raşte wê mektûba apê xwe di destê Şerîfê Mekihê de danî. Got Şerîfê Mekihê xwend. Got lawo tu ji vir û heta wir ser serê min ser çavê min hatî. Ez keça xwe narime bi qal û malê dinê. Ez keça xwe ez ê bi dil bizewcênim. Got aqlê xedra te bigirî û aqlê te jî xedra bigirî keçike û ez ê qurbana te û eşîra te bikim. Got Risdireydî çûne oda dî ew û xedra. Got aqlê xedra jî ew girt û aqlî jî xedra girt. Bi ne dilkî ketiye bi heft dila dilî ketiye. Ê wê xedra jî eynîsî. Got hat got a xalo got wellahî aqlê me girt. Got lawo ser serê min ser çavê min. Got ez ê bazara xwe bi te re bikim. Got heçî got keçê me çêd bin keçê me gurcî ne û qurê me qolî ne. Tu sibê got tu bibî û ku qurê qolî bênî û hinin kilefna bêjinî ez qebûl nakim. Got a xalo ser serê min ser çavê min. Got wê şevê li wê derê mane û sohbeta xwe kirine û serê şeveqê rabû du hesp ji tewlê berdan û xetra keça Şerîfê Mekkehê li yekê siwar bû û Risdireydî li yekê siwar bû. Sultan Hesen mezinê Benî Hilal ya bi dorbînê meyîzan got wa du siwar hatin got bi Xwedê xedra û Risdireydî na. Rabû heft dehol û heft zinerdar xistin û qesabik berdana mêşin û miya û berx gurandin û gelekî teqereqe mezin kir û mûlida xwe çêkir û mûlida xwe da bi qewl û Resûlê Xwedê xedra keça Şerîfê Mekkehê Risdireydî mehr kirin. Got mehr kirin sê neh meh û nuh rojê a qediyan Xwedê Teala qîzik dayê. Qîzik dayê navê danîne Şîha. Got keçik du salî sê salî bû got careke dî Xwedê Teala ew bi hemil kir. Got bi hemil kir Xwedê kurik dayê. Got got em ê got adeta gundê we ew e got hemikê ovê geriya û hemiçik geriyan û raştine wê pêçeka kurik anîn li ber birine ber Sultan Hesen. Got Sultan Hesen pê çavî îmaç kir got ke du roja hir danî ser sîngayî. Got li hemikê ovê gerandin hemika pê çavî îmaç kir û xelata xwe danîne ser sîngan kurik. Got rabû kurik ber teva gerandin got dayatkî kor hebû li ber derî bû. Got kê ser dev û rûyê hilanî pê çavî îmaç kir got wallah risdireydî tu xweş risdireydî lê belê dibê qey ev kur neşte ye dibê qey ji qûla ye. Got wekê wilo got got weke tu menterek av bi risdireydî dakî cemidî û forsa wî şikest û rahişte pêçekê bir avête ser xedra. Got xedra got hê got kara xwe bike û cilê xwe bixe nav hev Xwedê tu ji min re nabî ez ê te ji bavê te re bişêrim. Got rabû got got xedra keça Şerîfê me kihê got risdireydî bavê min bê û bazara xwe bi te re kiriye keçê me gurcî ne kurê me qolî ne û min ti qehbîtî nekiriye û min ti zinêtî nekiriye tê bi çi rûyî min bi ser bavê min de bişênî got min got û çû. Got rabû bakirina Elî û Emer. Elî û Emer hatin, xedra keça Şerîfê Mekeyê li hespkê siwar kirin û Elî û Emer dane di bera û pêçekayê danîne ber sîngawê û çûn. Qederê şev û rokê meşiya. Xedra keça Şerîfê Mekeyê gote Elî û Emer, Got gelî û Elî û Emer, min ti qûnekî nekiriya û min ti dizî nekiriya. Hûn ê rabin min çi rûyî bi ser bavê min de bibin, ez hêvî û rica ji we re dikim. Ha ji we her kê pênc zêrê eyn zêr û min li vê derê deynin oxir û felekê û ê xêrê bin, hûn jî herine Diyarbekir, bêhna xwe berdin û herin bê me teslîm kiriye, ma ew ji ku zanin? Got Elî û Emer got bi Xwedê ji vê qoniyê çêtir nîne. Got Elî û Emer zêrê xwe stendin qedra keça Şerîfê Mekkehê danîne wê çolê û çûn. Got bû serê got belekîka xwe bi xwe da kir û dergûşa xwe xiste ber sînga xwe û heta melê sibehê bang da. Got melê sibehê bang da konik li wir e ew konê zehlan e. Got zehlan derketin mêja serê sibehê meyzan got weke belekîkê li wir e. Got ba kire xulamê xwe gola û herin got wayê tiştik li wir e bê ka ew çi ye. Çûn xulama ser hilanî got wayê pîreke dergûşk ber sînga wê ye. Milê xwe yê girtin got were xwe ham. Got çû çû bin konê zehlan. Zehlan got lawo tu çi kes î? Got wellahî hal û meselêm xal û ev a. Ê got lawo ser serê min ser çavê min. Du kurê min hene ê kurê te yê siya û keçike min heye jî tu jî ya du a. Ez ê te xwedî kim û heta ka bê xwedê çawa dikî. Got Xedra, Xedra keça Şerîfê Mekkeyê rabû zehlan çi kir, kon kê vegirt karişî konê xwe û wê nan û ê Mekkeyê didiyê heta kurik emrî bû 15 16 salî. Got du kurî jî hene diyaşê hev de ne. Got rokê derekat got baba got hê got wellahî ez halo qebûl nakim. Got em sê birayê hev in. Got em gereke tu şûr û rimkî me peyde kî. Û em herna ref û nêçîrên xwe bielmênin. Hema bû neqilkê ew neavête, axa neavête ser me. Hina zilm me kir. Gereka em xwe bielmênin. Go go rabû pê çavî maç kir û go law ez zanim bê çîk di serê te de heye. Go zehlan çû sê hesp kirîn û sê şûr û rim kirîn û herkê kurkê xwe dawa. Go her ro kî çî nêçîrê nêçîra xwe dertênî tênine ber zehlan. Zehlan pê çavêya maşkî mecîdîkî didîwa. Gorokê berekat çû nêçîrê hat nêçîra xwe bire berê ne pê çavêyî maç kir û ne mecîdî dayê û ne rûyî vebû. Go hate malê go yadê go hê go çima her du birayê min dî nêçîra xwe birin pê çavêya maç kir û mecîdîk dawa êm ne pê çavê maç kir û ne mecîdî da min û ne tiştê go ew lawo tiştê go li dinyayê bûye kes nebênî. Go çi bûye go mezinê Benî Hilal ya Siltan Hesen xulamê xwe şandina Gotiye herin gelek silav û kilavan zehlan kin. Gotiye terş û talanî di behre me behkewa. Qîma we hat ev e qîma we nehat em ê herbê bikin şibey şera li mêrgê. Go wa go ka xulam go wa ilo dayîna. Go deriye odê vekir go kanî xulamê Siltan Hesen mezinê Benê Hilaniye go herdu rabûn go em in. Go herin gelek silav û kilavan axayê xwe kin. Bê tu sed bavê xwe de bêmnetî. Poz û guhê wa jê kir û berê wa da nam Benê Hilaniye. Go çû, go çûne nav Benî Hilalya, go, go ha ka go çi, go wela gotiye sed bavê xwe de bêm netin bê çi eşîra Siltan Hesen hebû devka herbê li dar xist û li mêrga zehlan berdane erdê û ristdirêjî serê şefeqê xwe berdan meydan û tiratê go bere derkevî zehlan. Zehlan yextiyar e, emrî heftê heştê sal ya. Û bereka zehlan jî hê mêr hê gênc a. Gokê derketin heta danê esir meyîzan zehlan birîndar bû. Zehlan birîndar li ser pişta hespê ket û berekat xwe avête ser pişta hespê û kalkê xwe girt û ew revand. Soz li xwe danî got heta ku ez cenazeyê Risdirêcî di ber ê zehlan re girê ew nekim ez herbê îptal nakim. Û got rabû zehlan anî danî ser doşekê û berekat kete şer. Got hal vî milî hal vî milî him bavê min lêxe hey lêxe tu bikî nekî kur ji bav qewettir û mêrtir e. Got zehlan çi qaşerê xwe dikî tikî nakî zoran berekat nabî. Got heta devka herbê li pay doz bû Devka herbê pay doz bû, got rabû got. Devka herbê pay doz kirin Zehlan meyîzan Berekat meyîzan got waya pay doz bû, got hemkê Benî Hilal ya berê xwe dane malan xwe got serê şeveqê got mê çi bikin got got hingî şîha xweşik bû got xweşikbûn ji qîza dinyayê re nihişt bûn got mê xemr û xêla şîha lê kin û mê heft dehol û heft zirna bênin û kê got Berekat xwe berdî daw xwe berdî herbê ê çavê yî bikevî ê çav li keçikekî bi xwedê ê risdirêdî zorayî bî heke na qeweta risdirêdî nagê Berekat. Got heft dehol û heft zirna li dar xistin û xem û xêla şîha lê xistin anîn danîne meydanê û serê şeveqê zehlan got bere ji min re derkevî Berekat. Berekat xorte nû gihaya û kete herbê got bê ji xwe ne dîlan û daweta. Ne ew çi bûka go şerê xwe dikî go go seriya meydanê hilpekênî. Go go heta devka herbê lê paydos kir go ke paydos kir rabû bere Rizdirêdî çi kir şûrê xwe tazî kir û şûr bire ser serê berekat re go serî jêkî. Şîha şîha binê nav dawetê de go axûyî berekat babo û qetil tu. Go ke wilo got Got hema Berekat ser xwe zîvirî got şûr taziyê di destê wî de ya û hema Berekat serê hespê da serê. Da serê heta xiste nav pîreka. Got xiste nav pîreka devka herbê pay doz kir û berê xwe da malê hat. Hat got ya dê got hê. Got hal û meselê min ev bû. Got devka paydozê pay doz kir û bi xwedê şûr anîne ser serê min got min bikujin Qîskê navê nake şîa bi got axûyî berekat bave û qetil to. Got dela û here ber serê zehnan rûna rihayî bişkina dê çi derdî heye ji te re bêjî. Got çû ber serê kalkê xwe rûnişt. Got baba, got îro hatin got me şerê xwe kir. Got dewekê devka paydozê lê xist û min berê xwe da malê. Got got nekilkê meyzan qîskê di nava dawetê de navê şîa bi got axûyî berekat bave û qetil to. Got, min ser serê xwe re meyzan got şûr taziye ser serê min re. Got, kê ez zîvirîm meyzan got min da serê got heta min xiste nav pîreka. Ê got dela û berekat were ber serê min rûna ez ê wesayetê xwe bikim. Hindik maye got Xwedê Teala emr rihê min bistênê. Got la û ew ê gotê şerê te bavê te ya. Û Risdireydî jî apê bavê te ya. Risdireydî bavê te ya û Siltan Hesen apê bavê te ya. Got la û wela gotiye kurê me gurcî ne û kurê me qolî ne. Anîn avêtine vê çolê û min tu xwe dî kiriya. Îca va ez ê emir bidime hazire ez ê bibirim. Guhê te li her du birayê te û xweha te bî. Û la û ew bavê te ya û ez yekî xerîb im min ji xêra xwe re tu xwe dî kiriya. Ê goya kalkê min, min soz û qirar bi xwe re dane heta ez cenazeyê Risdireydî nênim ber te re dirêj nekim û wade bînim. Û got dîsa berekat xwe berda şer û îca avêtî. Avêtiyê karî bikujî ew nekuj xwe çend kire kembera pişta bavê xwe ezam kir û anî ber Zehran re danî emir Xwedê Teala da hazira Zehran rehmet kir û rabû îca got kur û bav çûne rûyê hevdî û xwe çend kirine qurik û boxazê hevdî bi ser hev de bayîmîş bûn got heta bi hişê xwe hatin got îca bi xêr û bi silamet rabû Şîha keça Şerîfê Mekehê li kurkî Zehlan mehr kirin û rabû çîroka min çû nav deviya û dê bavê min çûne nav horiya.